Belê bînerên hêja beriya çend rojan bû bagereke zêde li herêma Cizîrê bandoreke xwe sereke çêkir û vê bagerê jî gelek stûnên elektrîkê yên gundên li herêmê şikand li erdê xist û elektrîka hema bêje nêzî 40 gundên li girêdayî Zirgan û Dirbêsê di wê navberê de qut bûbûn. Têkildarî vê yekê jî êdî vê carê rêveberiya veguhestin û belavkirina elektrîkê ya bajarê Dirbêsiyê dest bi xebatên sererastkirina van stûnan kir. Nûçeganê me Mihemed Badilê jî di dema sererastkirina van stûnan û xebata vê tîmê de jî ji me re nûçeyek amade kiriye, em lê temaşe bikin. Ba û barana bihêz ya li herêma Cizîrê bi bandor bû. Ziyan gihand xetên elektrîkê yên navbera gundên Zirgan û Dirbêsiyê. Stûnên elektrîkê jî ketin û kehrebe li ser gund û navçeyên herêmê qut bû. Piştî vê yekê tîmên teknîk û endezyarî yên Rêveberiya Veguhestin û Belavkirina Elektrîkê ya bajarê Dirbêsiyê ketin nava lêv û tevgerê de. Xebatkarên tîmê dest bi danîna stûnan û çareserkirina pirsgirêkê kir. Di dor çar pênc roja ji roja baranê de asîfa bi şev xurt hat û baran hat pir hat û ba bû, amûd şikest û ev têlê me qetiyan û karebaya ser me qut bûye. Vay hatine serrast dikin? Belê va hatine serrast dikin, saeta wan xweş be, camê şebab hatine çêkin ji me re. Gelek karebe, ev karebe ne ser gundê Tilxezal tenê ser gelek gundî bêtirî 40 gundî ser wan karebe qut bûyî. Tilxezal, Ferferayî, Xirbetilîd, Sûrayî ev gund min danane. Pir in gund ser me ev dor çar pênc rojekî karebe qut bûyî û va tîmê kareba hatin çêkin saeta wan xweş. Ev xebat îro jî bi hemû hêza xwe dewam kir. Tîmeke hevbeş di navbera navenda Dirbêsî û Til Temrê de dest bi serrastkirina û nûkirina stûnan kir. Tîmê xebatên xwe yên di navbera gundê Mişêrfa Helîmo û Til Xezal de ber bi dawî ve anîn. Hevserokê Rêveberiya Navenda Elektrîkê ya bajarê Dirbêsiyê Ciwan Ehmed diyar kir ku di nava van du rojan de wê gund û navçe careke din ronî bibin. Ji xwe berî çend roj e rewşek hewayê pir giran derket, baran û lehî li vê herêmê rabû. Di encamê de xetê bi sedê gunda hatin qutkirin. Em jê dibêjin xetê 20 kîlovolt. Em destpêkê ji xetê ku stasyona Dirbêsiyê derdikevin. Ji xwe du xetê me yê sereke ê stasyonê ji xizmetê derketin. Ew jî xeta Melek. Li gundê Melek ji xwe sê dîlekê ê tewettir ê mutewessit hatibûn şikenandin. Me karîbû dirokê di wê dekê xilas ke û xeta me yê duyemîn jî ji xwe a xeta Serêkaniyê bû. Ew jî a 20 kîlovolt bû. Ew jî li gundê Ebasa dîlekek me hatibû şikenandin. Me karîbû wê dekê jî ronahiyê vegerîn wan gundê derdorê. Ji xwe niha îro ketî roja pênca me berê xwe dayê ev sêgoşeya a orta Tiltemir û Dirbêsiyê û Zirganê. Ev derê jî nêzî 40 gund hatin kehreba wan hatiye qutkirin. Wekî zirara ku li vir çêbûye sê dîlekê me yê mutewessit hatin şikenandin. Niha ji xwe kar tê kirin sê tîm tevlî kar bûne. Tîma me yê Tiltemir û tîma me yê a Amûdê û tîma Dirbêsiyê di kar de yê. Em bi hêvî ne heya danê berê êvarê em karîbin xilas kin û ronahiyê vegerîn ev çel gundê ê di vê sêgoşiyê de. Ev gunda ev xeta a kiya gundî? Ev xeta jê dibêjin xeta Xirbetilîd ji stasyona Seddişerqî li aliyê Hesekê di kerebê dide vê herêmê.